Rojek xemgîn e. Xesaretik e kadirekî li pêş ser rêbaza Barzanî 60 salî di nav rêxistina Partî Demokratî Kurdistan de kar kirî, xesaretik e ku îro koça xwe ji nav me bar kirî. Belam bavê Cemşîd hevalê Ebdulhelîm bi cesed mir, rehma Xwedê lê kî. Belam miletê Kurd sax e, tevgera siyasî Kurdî sax e, Partî Demokratî Kurdistan ser rêbaza Barzaniyê nemir sax e, Pêşmergê Kurdistanê her sax in, cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî her pêş û pêş serkirdatiya gelê Kurd dike. Bavê Cemşîd erê bi cesedê xwe çû belam li şûn xwe zarokin hiştine, kur û kiçin, ew jî li ser war rêbazê ne, ew jî endam in, kewadir in di nav partiya me de, partiya Bavê Cemşîd de, Partî Demokratî Kurdistan. Em jî spasiya we hemiya dikin, bi navê serkirdayetiya partî, spasiya we hemiya dikin ku win li vêrê beşdar in. Win hatine xwedî derketine li Bavê Cemşîd. Meraqa Bavê Cemşîd ku rojekê ji roja li Serê Kaniyê vegerê. Belam Serê Kaniyê niha rewşek dî ye, rewşek nazik e, rewşek hestiyar e. Me nikanîbû Bavê Cemşîd vegeranda Serê Kaniyê lê rojek werê muşkile tune. Belam tiştê ku her baş ku ev jî ax xakek pîroz e, axek bi şehîda hatî avdan Behirke ye, Kurdistana Iraqê ye. Bo me şeref e em hevalekî xwe, kadirekî xwe yî pêş li vêrê bin ax bikin li ba biraderê xwe, biraderê me ê Partî Demokratî Kurdistan ê Rêbaza Barzanî yan jî xelkê me yî Kurdistana Iraqê ew ê ku em 10 sal in hembêz kirine, bawiş kirine, wek mêvana li me nanerin, wek penabera li me nanerin, miriyê me dikin nav miriyê xwe, ev jî bi rastî yanî em xwe qerzar hesab dikin wek partî jî wek penaberên Rojavayê Kurdistan. Em dîsa spasiya we hemiya dikin, rûspî bin, genc bin, spasiya Encûmena Niştimaniya Kurdî dikin, ew jî hevalê me li vêrê beşdar in, ehzabê Kurdî, rûspî, xelkê me yî ku fi'len xwedî derketine di rojek wek îro de û eza jî wê li mala Bavê Cemşîd bê, li Gulan bê û em ê li wir jî bi xêratina we hemiya bikin û xesaretek mezin e belam rêbaz berdewam e, bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Serok Barzanî.